Belê temaşevanê ca hûn jî dimeyzînin li gor em wiha behs dikin bêguman eva waqe e dever careke din di guhertin û veguhertinên dramatîkên dijwar de derbas dibe. Bêguman sinûrên deverên sinûriyên Herêma Kurdistanê heta qolayiya Herêma Kurdistanê ji Şerbajêr bigire Çemçemal bigire bi sedema hebûna PKK'ê berdewam dibe armanca balafirên dron û balafirên F-16 û artişa Tirkiyeyê êdî xelkê sivîl zerarê dike perîşan dibe derbider dibe heta kengî ev rewşa gel û Diktor Dîndar Zêbarî Rêxerê Raspardê Nêvdewletî li Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Hewlêrê digirme. Diktor, dema te baş be. Êdî dibe hûn gelêş nêzîk ve rewşê dişopînin. Tu dizanî jî guhertin û veguhertinên vê deverê berev çi arasteyeke tund û dijwar diçin. Astê hêrişên esmanî yên Tirkiyê bo deverên sinûrî gelekî dijwar bûne. Heta lê deverên sinûrî yên Amêdgê û Dihokê henî bi awayekî zemînî jî ku parastinên wan berdewam dike. Henî tu vê rewşê çawa dibînî gelo? Zor spas, spas kake kar, spas bo vê derfetê. Belê, rast e, astê hêrişên asmanî û zemînî û heta topbaranên sinûrî ser xaka Herêma Kurdistanê berev zêdebûnê çît. Eger em berê xwe bideyne amarê sala 2021 ê bo 22 ê ger tenha çar heyvêt yekê 2023 Amareka yekcar zor tefawuta keftiye tê de, ferqa keftiye tê de. Tenha li 2021 û 22 138 ez şim bêjim hêzin hêrişên asmanî hebîne ve nêzîkeyî 214 topbaran hebîne sinûrî. Çar heyvê têkê 2023 nêzîkî 150 hêrişên asmanî ve 300 topbaranê sinûrî hebîne. Eve jimareke yekcar zor e, şêm bêjim sê car zêdetir kiriye berawird mabeyna 23 digel 21 û 22 ê. Belê eve layekê. Layekê dîş rastî de xelkekî zor yê Herêma Kurdistanê bi taybetî va sinûra li 20 salê çûyî de. Ez şêm bêjim nîzîkê 700 gunda li Herêma Kurdistanê ev roke xelkê me neşê biçite ser milk û malatê xwe ve bişê jiyaneka xwe aram û bi tenahî rêve bibet. Bijil vê hindêş û cihil vê hindêş eger zêdetir berê xwe bideynê, ew îş ew e ku ev nearamiya kevtiye sinûrên Herêma Kurdistanê, mutesifane rûyê aborî bêt, rûyê geştûguzarî bêt, rûyê pêkve jiyanî bît, zerer û ziyaneka zor ya bi xelkê Kurdistanê dikevît û bi taybetî seqamgîriya sinûra ser astê wa sinûrê de ev ê digel Îranê me heyîn û digel Tirkiya me heyîn û heta digel Sûriye ji ta radeyekê û em Şingalê jî bînîn Metirsiya evê ne seqamgîrê ser astê Şingarê ji. Belê diktor, nek tenê 20 sala, bîra min tê tê 92 dema ku li Îranê em zivirîne ve, li wî demî hebûna pkk li deverên sinûrî hebûye, berdewam şer hebûye. Lê vê gavê şer di astekî gelekî metirsîdar e. Bi nimûne tunêleka me li serî Çiyayê Metîna heye li hindav gundê Guerzê. Yekê ji gundiyan berî çandekê bi Kurdistan 24 got, Bes min nêzî 400 gula topan hejmartine ku ber vê tunêlê keftine. Yanî niha şer li deverên sinûrî îna nava gundan, îna ser cadên reîsî, îna nava xelkê. Çend gund wî deverî yên avadana xerîkê ew jî bêne çûlkirin. Û tu zanî jî kê eve heceteke xweş e bo Tirkiye her ku bê tu bê. Yanî tu vê rewşê niha çawa dibînî gelo çi bihête kirin ku ev rewşe bi vî awayî nebît? Ew ê cihê metirsî ye rastî de heta berî niha yan berî nûke ewa me dît ew bî ku Milmilaneya serbazî, milmilaneya eskerî em şên bêjîn mabeyna pkk û hêzên leşkerê Tirkiye ta hedekê ez şên bêjim neka sinûrdar bî bes arasteyê yek êk û du bî. Ewa em vê gavê dibînîn mutesifane di maya sala 2022 ê ve 23 ş ev roke Herêma Kurdistanê ya tête amançkirin yan tête îstêdafkirin. Ew îş bi vê şêweyê, yek hêrişê helîkoptera û hêrişê zemînî û ew operasyonê ew ê rêka helîkoptera têne kirin ser vê va navçeyên ev ê nekê sinûrî belku bi umiq nêzîka bo nimûne Amêdiyê bigire, Şêladizê bigire, deverê diyê sinûrî wekû Sîdeka bigire û ta çête mintiqa Qendîlê bi rastî vê vê dîmahiyê em ê newekî diyê hêrişa dibînîn, newekî diyê tewessuê dibînîn. Ew îş hatinaka zor ya va hêzên leşkerê Tirkiya ye û ew milmilaniya navbera pkk û hêzên leşkerê Tirkiya de heyne. Rastiya me ku senaryoyekê dibînin ta hedekê yanî yek bi cavvedana leşkerê Tirkiye bo wê. Pelamara eva eva wekan bijiyan ku pêkdadana navbera leşkerê Tirkiye û pkk de bi wî asteyê niye ev asta ku red fi'la pkk heyî bû leşkerî. Yanî qanûna dewlî de yan ku yasayê nêvdewletî de sê tişt tehrîm bîne. Yek Evê ku red fi'lê diket, evê ku berengarê hêzeka bilê bêzeka ya ku grûpeka çekdarî dibit bo nimûne wekû dewleta Tirkiye divêt ew ber ew ew red fi'le ew cavvedane proportionate bît yanî astekê de bît ew ast zêdetir nebît wê seqla ewa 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 bereng ewa ewa çekdariyê ya duwê zerer û ziyan xelkê medenî nekevît. Eva sêyê jî li rastî de ewîş navbirina jîngeyê Herêma Kurdistanê de و rêknedan bo xelkê Herêma Kurdistanê ku biştev cihê bav û bapîrê Belê Doktor tu zanî Tirkiye bo nimûneyekê ji endamên bi bandorên NATO ye. Xwedî teknolojiyeke herî pêşketiye serbazî ye. Vê dîmayeke teknolojiya xwe baş pêş de biriye. Taybetî sîstemê bergiriya asmanî dronên Tirkiyê tewazina hêzê li Karabaxê li Ukranya diguherin. Gelo çawa li beramber vê hêzê bi keleşî tu bikarbî deverên xwe biparêzî an heta dawiyê şer bikey? Bo nimûne weko te behsê tewesû û berfirebûna pkk kir. Heta li devera Şarbajêr, tu zanî Şarbajêr sinûrê Îranê ye. Li çiyayên Gulale, li Cafayetî, li Çemçemal. Heta bêguman hebûna wê li Kerkûkê jî li van bêguman ew bûyerên vê dawiyê çêbûne. Yanî ev tewesûe gelo ta çend metirsiyeke cidîtir e bo valakirina destê bo nimûne Tirkiyeyê bihêt van deveran jî armanc bike ku berdewam armanc dike. Ew ê cê metirsiyê ez şêm bêjim careke dî ew e ku pkk ya bûye behaneyeka cidî ez şêm bêjim rêkxweşkerek ya cidî bi hatina leşkerê Tirkiye bo van sinûra û em vê çendê şê dibînim şêwazekê berdewam û ev e cara yekê niye belku ewa metirsiye vê carê ew e ku ev tewesua ev zêdebîne zor ya cidî ye. Hêza zemînî tewacuda leşkerê Tirkiye li van navça ya xwe ya mîn te ve û eve ez şêm bêjim nek pêçewane ve ku pkk şiya berengewr bîte ve yan pkk şiyaye şerekê çekdarî di navbera wan û Tirkiye de rawestî nexêr pêçewane ve pkk ya bîye rêkxweşkereka reîsî ya serekî bo wê hindê ku ev tewesua leşkerê Tirkiye li van navça roj bi roj zêdetirê çît. Eveş be wê çendê dimîn teve ku tewacuda zemînî û hêrişêt zemînî û hatina serbazên Tirkiye bo va navça new'en ma ya seqamgîriyekê bi xwe dibînî wek ku ez dibêjim new'en ma ya manevê bi xwe dibînît yanî ya ya berdewamiyê didete vê maneva xwe li va navça xilalê ev salê çûyî de. Belê, helbet diktor li ser erdê ev e diyar e. Bo nimûne bi dehan sale ye gundnişînên deverên Sinûrê heskên zivirina gundên xwe lê pkk rêgirî kir. Rêgirî kir li hêza pêşmerge bi çawan deveran biparêze. Niha Tirkiye hatiye destê xwe daniye ser wan deveran, qereqol danîne, bêguman jîngeha wê deverê tête talankirin. Gelo ew li kîrê ne bo berevaniyê lê nakin bi awayekî meydanî. Êdî rewş bi vî awayî ye diktor. Bêguman di navbera Tirkiye û Iraqê jî Li ser astê emnî, li ser astê wezîrên bergiriyê gotûbêj hene sebaretî sinûrdarkirina vê pirsê. Tê gotin ku Tirkiye rêkeftinekê mîna rêkeftina Îranê digel Iraqê di warê ewlehiyê de ser pirsa pkk dixwaze. Kewata vê pêşveçûnê gelo tu çawa dibînî? Belê, li sala çûyî de Neteweyên Yekgirtî nêrdeya Yûnamî li Iraqê bo yekem car paş va henda sala Raporteka nehênî amade kir. Ez şêm bêjim nehênî bes ta hedekê siyasî û emnî û heta şêm bêjim rayê serbazîş ve ve rûyê yasayê nêvdewletî ve zora peywendîdar bî. Ev raporte rast e bo dezgehê îlamî nehate ragehandin. Bes ev raporte bo hikûmeta Tirkiye bî, bo hikûmeta Îranê bî û bo hikûmeta Iraqê jî bî. Ewîş ew e yêk belê ev hêzên ev ê efwen ev topbaranê sinûrî û ev tedexul yan ku maytêkirina serbazî sinûrê Iraqê de pêşêlkariya serweriya Iraqê ye. Du, belê ew topbaranê tatîne encamdan û ew pêşêlgarî beramber xelkê medenî eva tête encamdan belê ev e serpîçiya li yasayên nêvdewletî yasayên mafên mirovî ve yasayên mirovayetiyê. Ewa diya muhim vê raporta ev her du raportê evê amadekarî bo hatiye kirin wekû tewbîxek bî bo va her du paytexta bo Enqere û bo Tehran ku belê Neteweyên Yekgirtî Yûnamî belê rekorda kirî tescîla kirî û wekû document ev e ya ev du ev ev du welate yê serpêçiyê li serweriya xaka Iraqê dikin. Rast e, ev ev raporteka tafsîlî li berdem Sekreterê Giştî Neteweyên Yekgirtî jî heye. Bes nehatiye ragihandin, bes ya hatiye wek ku dibêjin alûgorî pê hate kirin gel va her du paytexta. Ewa em dibînîn belê, kemtir xemîl kê de ye, kemtir xemîl çi de ye? Yek siyade dewleta Iraqê serweriya xaka Iraqê bi rastî ya tête pêşêlkirin bê wê çendê ku Iraqê diplomasiyeteka xwe bi kar bînît ya bi ciddî. Hikûmeta Iraqî neşiye heta vê gavê ser astê Encûmenê Asayîşa Nêvdewletî, Civata Tenaiya Nêvdewletî şêt piştgîriya dewleta welgirît we lobiyeka bi hêz biket bo vê hindê ku heddek hebît bo va serpêçiya. Rast e berengar bûne ve hey. Rast e milmilaneya serbazî mavbera pkk û hêzê diyê çekdar ger van welata de hey. Bes divêt redfi'la va dewletaş dîf wê meqyasê bît. Nek zêdetir bît û meremê dî pişte hebin û tewessu'eka diya berfirawan bît ku ne li hecmê wê berengarbûne, ne li hecmê û seqfê wê çekdariyê, efwen milmilaneya çekdarî mavbera pkk bo nimûne diget Tirkiye de. Eva dî ew e ku pêwîst e Iraq gel va dewleta eger rêkeftina emnîş Cibe ku xwe bi tewawî cêbecê nebît bes pêwîst e mekanîzmek bête dozînewe. Ew mekanîzmî çawa ye? Belê ev roke pasewanên sinûrî me yê teyên hêzê pasewanên sinûrî ser astê van sinûra belê tivêt rêk pê bête dan bişên bigehine xala sifir ya sinûrî. Lewma lêre de zor mekanîzmê diyê tên. Şên hêza serbazî ya esmanî harîkariya girtina va sinûra bête kirin. Ewa me tirsî nisbet me ew e ku heqîqet Maneva leşkerê Tirkiye we berdewamiya vê manevê we tewessu'a vê manevê we ew red fi'la pkk hey tiştekî em bînin miteessifane yê xirab e we derencamê tê baş nabin. Belê birêz Doktor Dîndar Zêbarî rêxerê raspardê nêvdewletî li Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Hewlêrê gel me bû. Spas Doktor.